Xwendekarê Zanîngeha Kobanê me, navê min Mihemed e. Ew grûpa Kobanê Koçî Bendava Tişrînê em weke xwendekar bi wan re çûn. Tevî ku êrişên dewleta Tirk hebûn, gelek însan birîndar bûn, li hember wê jî hêza me xurt bû. Em weke xwendekarê Kobanê kengî ji me were xwestin em ê biçin Bendava Tişrînê û piştgiriya hêza xwe bikin û berxwedan jiyan e, bijî berxwedana Qeseyê. Navê min Besna Kewar e, ez ji şagirtê Zanîngehê Kobanê me. Di qismê jimariyê de dixwînim. Me bû carê didiyan me berê xwe da bendava Tişrînê ji bo paristinê, paristina kerebe, av, axa xwe, ji bo paristina gelê xwe wek em û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê em me berê xwe da bendava Tişrînê û li wê derê bûyerek ser me de hat û dewlet ji aliyê dewleta Tirkiyê bê navber bi balafirên şer, bi balafirên bê mirov êrîşe me kirin û bi çekê giran lê ema gel Ti carî gav şinda nekişand û paristina axa xwe û kerebê xwe û avê xwe berdewam kir û nobeta xwe jî li wê derê girt.